Ava cemidî. Jimara mezin ji akinciyên Kampa Domîz li ba Komîta UNHCR û Rêkxirawa Xwarina Cîhanî WFP giliyên xwe ser sîstema nû ya belavkirina erzaqa tomar dikin. Bi Xwedê cîranê me giş e, evê go dolmend in û evê go go qaîde kirîn û evê go xwedî emlak in û xwedî dikan giştika standin û em feqîr in nedahin me. Ji bo çi nedan me ev tefrîqe hanê kirin nav vê şehba hanê giş feqîr in yaxê bi Xwedê giş feqîr in. Bi Xwedê ê dolmendî dolmend li vir distand. Xwedê feqîran nestand. Ez rast dibêjim heva giş şahid in ser vê tiştê hanê. Li kampa Domîz bi tenê wê 73 xêzan her endameke wê 19 dolaran weke şîkeke xwarinê mehane wê wergirin û zêdetirî 4000 xêzan îdî bi tenê her endameke wê 10 dolaran dê wergirin. Lê zêdetirî 1500 xêzan harîkariya xwarinê bi yekcarî li ser wan tê birîn. Ku ev yek ji wan malên ku WFP ew ne pêwistî harîkariya hesab kirine. Xwedê wed'ê me te'ban e, me emelî çêkirî emelî edîs. Kurkêm tu dibînî van qablî te ya li erdê ye. Xwedê zilamê min nexweş e û zarokêm talibê medresê ne. Te fêm kir. Xwedê ji roja em hatine hî ti arîkarî me re nekirine. Ne minezamî û ne kesekî. Rêveberiya Kampa Domîz her wiha nûneratiya penabera nerazîbûna xwe li ser sîstema Rêkxirawa Xwarina Cîhanî ya nû tomar dike. Ev rojana têne dewamê çêk bin xelkê şekawetê li gel wana diket êno em mihtacê erzaqî ne. Bes ez dîsa daxwaz dikim êno ji hemî munazamatên duwelî û berpirsên xwarina cîhanî got êno çavekî meztir li penabera mezin em hê jî mihtacê musaedatê duwelî ne weke penaber. Rêkxirawa Xwarina Cîhanî berê ragihandibû îdî perê ber destê wê nema têra harîkariya penaber û awareyên li Iraqê û Başûrê Kurdistanê dike û daxwaza piştevaniya darayî ji welatên xwebexş kiribû. Rewşa me ya aborî ne baş e. Em daxwazê ji layanên nêvdewletî dikin harîkariya me bikin. Eger em dê neçar bîn projeyê xwe yê xwarinê bo awara birawestînîn ji ber ku dahatê me gelek kêm bûye. Jimareke ji akinciyên Kampa Domîz ji berhemê destê xwe dixwin lê hene ê dibêjin ew bi tenê ser harîkariyan jiyan dikin. Amarên hejar û kesên pêwîstî harîkariyê ji penaberên Rojavayê Kurdistanê ya ku Rêkxirawa Xwarina Cîhanî bi wan derketiye, cihê nerazîbûna penaberên bin va kona ye ku ew dibêjin li taxekê li Duhokê dibe amarên bêtir ji belengaza hebin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.